Meselak din jî heye, meselakî gelekî hesas e, çarenûsa insana yani ya vê Apoçî dema ku min rexne li Apo dikir û min li PKK jî dikir. Ev insanên di nava PKK piçekî vegera wanî Tirkiye çekî rûmet rûmetê yani wilo ji wan re were peyda kirin. Dewleta Tirk û PKK çekî li kerameta wan, li rûmeta wan jî, li heysiyeta wan bifikirin, ka van kesên han wê çawa vegerin, bi çi rengî ne. Ev kesên han bi hezaran li Rojavayê Kurdistanê. Kadro. Ev bakuriyên Qapoçiyê ku li wê derê bela wela li Reqanê, li Kobanê, li Eyn Îsanê, li Dêrikê, li Qamişlonê, li Hesekê, di nava Qesedê de, di nava YPG de, di nava medya PKK di wê de hîna li wir in genî bûne. Genî bûne yani hingî pere çêkirine, ê zewicîne, ê têkiliya çêkirine yani di rewşekî de. Niha li gorî enformasyonê ku ji mir hatin ez dixwazim van enformasyonê han bi were parve bikim. Ez nabêjim 100% rast in lê rêveberiya xweser û xwelîseriya demokratîka Qesedê û Hesedê û Mesedê û dibê bersivê bidin yani. Van pirsê ku ez dilivînim bersivê didin. Guneh niha rewşekî wilo di gunehê min wan tê bi rastî yani. Ez piçek rexneyê xwe bi zimanê erebî min kêm kiriye. Min bi dawî naniye lê min kêm kiriye. Ji ber ku di nava wan û hikûmeta Ehmed el Şer'a diyalog heye. Min kêm kiriye. Bes ez bi Kurdî dibê ez biaxivim. Dibê gelê me nas bike. Dibê entelektûelê me yê Kurd û tevgera me ya siyasî li Rojavayê Kurdistanê nas bike bê çi heye. Ev enformasyon ji mir hatine ez jî bi were parve dikim. Ji bo hişyarî. Niha li Rojavayê Kurdistanê qata ortê a kadroya ne ev ê biçûk ê zarok ne ê payebilind jî ev kadroyên normal bi giştî û ê Rojavayî bi taybet. Vê pirsa hanê dikin. Dibêjin dema kongreya PKK fesix bû. Li dîwana kongrê li dîwana kongrê wêneyên şehîdên vê rêxistinê hebû. Di nava van wêneyên hanê de yek jî wêneyên Rojavayiya tune bû. Wekî Rüstem Cûdî, wekî Xebatê Dêrikê, wekî Şîlana Kobanê, gelek wilo wekî Rehmetiyê İsmaîl ku wî kirin endamê Komîta Navendî, İsmaîl İbrahîm ê Telxenzîr, kesekî ji nava Rojava, Kurdê Rojava, şehîdên ku di nava PKK de li ser dîwanê di nava wêneyên şehîda de foto tune bû. Ji ber çi? Ji ber PKK wilo li xwe dinere, tevgerekî bakurî ye. Ev mesela bölgeleşme û nizam kevne hîna ji di nava PKK de kî rexne van meseleyê hanê dikire a di bölgeleşme yî û tu nizanim çi ye. Me ji wan re digot çima bi Tirkî diaxivin? Digot hûn bölgeleşme ne û başûrî alnayî jê başûrî û bakurî hûn pêş dixin. Ji xwe sextekariya wan min li vegerin li wêneyên kongreyê ew fotoyê li pişt dîwanê ser yani li mînesaha dîwana a kongrê vegerin ne suretê diyar wêneyê diyar xerîb heye ne ê Rehmetiyê İsmaîl heye ne ê Şîlana Kobanê ne Rüstem Cûdî yek jî ji giregir û berpirsên Kurdên Rojava ê di nava PKK de tune bû. Ev niha ev pirs tê kirin li Rojavayê Kurdistanê. Baş e, tevlî ku bersivê jî dizanin. Lê xem nake kadro, kadro di nav xwe de vê pirsa hanê jî bikin. Mala Xwedê ava, yani ev tiştî heye. Çi jî piraniya kadroyên Bakurî ê ku li Rojavayê Kurdistanê. Dixwazin deqe berî deqekî vegerin Tirkiyê. Û dibêjin li gorî ev enformasyonê gihaştime ku pir bi dilgermî û bi hestiyarî wilo meselê dişopînin û kengî rojek berî rojekê vegerin nav malbatê xwe heqê wan heye û dixwazin ji rêxistinê ku zû ev mesela hanê pêş bixe ji bo ku derî ji wan re vebe vegerin. Piranî yanî ev nîqaş di nav wan de heye. Di nava kadroyên Bakurî ê ku li Rojavayê Kurdistanê ne. Hinek ji wan kêfxweş in yanî ku ev kongreya fesixkirinê û tiştên ku çêbûyî û biryara çekdayînê kêfxweş in ji ber ku aslan nedixwestin vegerin Qendîlê. Ji wan re xweş hatibû, pere heye, jin hene, xêra ketibûn xêra Xwedê. Yanî yekî şivanekî Şernexî ya Cizîrî yan jî ku di emrê xwe de fincana qehwê nedîtibû. Li Rojavayê Kurdistanê ya bû qehwe û pere û jin û her tişt di nava xêra Xwedê de bû. Ew ê dîsa vegere wî halê an. Li xweşa wan hat. Ev biryara fesixkirinê û çekdayînê li xweşa wan hat. Heta hinek ji van kadroyên han bi malbatên xwe re ketine nava têkiliyê, telefon û e-mail û malbatê wan jî bi dewletê re ez nas dikim yanî ez gelek kesan nas dikim malbatên kontakt yanî Kurd in welatparêz in ji bo ku zarokê xwe xelas bikin bi dewletê re ketin têkiliyê ji bo ku zarokê xwe ji nava PKK'ê derînin. Niha jî ev rewş heye. Ev mesele heye. Evan kesên han van kadroyên Bakurî ku li Rojava ne bi malbatên xwe re ketine têkiliyê yanî li benda PKK'ê jî namînin û dixwazin ev mesele zû here çareserkirin ji bo ku vegerin. Hinek ji wan ev kadroyên Bakurî heta yanî ti dawe li ser wan tune. Ti problem li ser wan tune yanî di hundirê Tirkiyê de. Ne hukmê mehkemê li ser wan heye ne tiştek ser wan tune yanî. Mesela em bêjin keçeke ne eskerî ne eskerî jê tê xwestin ne tiştek jê tê xwestin lê li Rojavayê û dixwaze vegere Bakur. Ev mînak hene ji van kadroyên Bakurî ê pkk ê Xapoçî ê ku li li Rojava ê Kurdistanê dimînin. Çi jî heye ez ji we re wilo libo libo dibêjim. Hinek ji wan ji van kadroyên wan ê ku Bakurî li Rojava ne dibê gerek rêxistin me tezmînat tawîz bike. Yanî tawîz bi erebî ye bes yanî yanî tezmînat lê qey tezmînat bi tirkî dibêjin tezmînat yanî yanî alîkariya madî bi wan re bike. Ji ber keda wan ji ber ku emrê ku di nava PKK'ê de qedandine hinek pere bide wan. Rêxistin pere bide van kadroyê hanê. Hinek ji wan dibêjin ku girîng rêxistin ji aliyê malî pere bide wan bi taybet Qesedê yanî. Ji ber ku vana gelek xizmet li Rojava kirine û ji rêxistinê re kirine ka yanî vegerin Bakur tiştek wan tune nizanin çawa jiyana xwe dest pê bikin bi çi rengî jiyana xwe dest pê bikin madî tune ne xwendina xwe tune karê xwe tune çek heqê wan heye yanî di vî warê hanê de lê wê ji kî dixwazin Ev kadroyê hanê ji Qesedê dixwazin, naçin ji PKK'ê naxwazin. Naçin ji maliya PKK'ê naxwazin. Dibêje Qesede gerek pere bide me. Tezmînata ji Qesedê dixwazin ev kadroyên Bakurî. Ê ku ji bo şeref û namûsê hatin û ev çîrokê û bê pere ne û nizam niha dawa pera dikin. Gelê me yê Rojavayê Kurdistanê kadroyê Bakurî dawa pera û tawîdata ji Qesedê dixwazin. Des ana van tiştê han bi zimanê erebî ez binivîsînim wê medya ereb hemû li ser mijûl be. Û gunehê min bi Qesedê tê, gunehê min bi Mezlûm Ebdî û Fozel Yûsif tê û guneh in yanî ez naxwazim biçekî wilo rewşa wan tengav bikim di nava medya ereb de. Erê bi wan ferq nake yanî lê ez naxwe yanî ji bo hişyarî ez vê dibêjim. Gelê me yê Kurd malbatê şehîda, malbatê welatparêz nas bikin ku kadroyê pakurî dawa pera dikin. Dawa tawîdata, tezmînata pera ji Qesedê dikin. Naçin ji Qendîlê naxwazin. Gelek nîqaş jî hene yanî li ser maliya rêxistinê bi giştî yanî ku gerek li ser kadroya were belavkirin ew 28 milyar dolar ku tê gotin endamê PKK kabê çu qeyse hene em ê bêjin 100,000 in bere 100,000 şervan in 50,000 şervan in çend hezar şervan in ev dibêjin van perê hanê îdî li ser me belav bikin. Van pereyê ku di yanî xem nake ez tiştê ku li ser wan bela dike bere ne nekeve buçeta dewleta Tirk bere Apo nebe ne di dewletê ne di Dewlet Baxçelî ne di Recep Tayyip Erdogan li ser van kadroya han bela dike xelas bû xem nake ema kî çi jêr derket xem nake. Bereş wan re. Ma birin û birin dizîn û dizîn dizi û pera li xwe par bikin. Ma ez ram çi bikim ez bêjim na. Ez bêjim na jî tiştek ji destê min nayê. Di vî warê hanê de pereyî û li cem apoçiyayê. Lê dibê gelê me nas bikin. Ev kadroyên bakurî dixwazin van pereyê hanê li nav xwe de par bikin û ji xwe re bibin. Hinek ji van kadroyên hanê, hinek ji wan wilo dixwazin bizewicin, malbat çêbikin li Rojavayê Kurdistanê bimînin. Li hesaba dinerin, malbatê xwe dinerin, rewşa malbatê xwe dinerin. Dibe ku malbatê wan feqîr bin, mecal tune yê ku kar bibînin, nizanim çi şivanek bi li gundekî ji gundê Şirnexê yan jî li gundê Xiskê girêdayê Başkelê li Wanê û yan jî yanî li bakur wilo rewşekî reven û xizanî heye. Malbatê wan di wê rewşê de dijî. Ne ji xwe li Rojava bijî çêtir e. Pere jî heye, mal jî heye, wê xanî jî bidêne wê bibe xwedî malbat û ji xwe kar jî bike. Hinek difikirin ku bizewicin û li Rojava istiqrar bibin û dibêjin yanî ku yanî qediya xelas rêxistin nema. Rêxistin xwe fesex kir. Îja ev çi mena ku zewac di hundirê PKK'ê de memnû e. Rehmetiyê Osman Ocalan nizam yanî mere dikaribê ji rehmetiyan na rehmişkîsê Xwedê ye. Di nava PKK'ê de 2003 de ev mesele dixwest pêş bixe mesele zewaca resmî û di nava PKK'ê de zewicî. Û di hizûra Karayîlan û Cemîl Bayik de zewicî. Evana bi dizî ji xwe têkiliya çêdikin. Osman Ocalan got çima zê bi dizî çêbikim mesela ji xwe bizewicim çêtir e. Û zewicî û jina wî dawî wî berda û jinek din anî û piştre korona wî bir. Û yanî aqûbet li Ocalan bi korona wî jî bibe. Korona Osman Ocalan bir û Abdullah Ocalan hişt. Ev biraderên me, ev kadroyên me dibêjin yanî xelas rêxistin fesex bû nema te hewcedarî nema yanî bi çîroka ku qedexe yanî zewac di hundirê PKK'ê de qedexe bi. Kadroyên rojavayî beşek ji wan kêfxweş in. Beşek ji wan kadroyên han ez naxwazim hinek nava bêjim guneh in. Beşek ji wan kêfxweş in ku bakurî wê biçin. Bakurî wê nemînin yan jî bandora bakuriya li ser wan wê kêm be. Piçek wî nefes bistînin. Piçek wî oksîjenî bistînin. Hingî li ser çavê wan û li ser sînga wan bû û wan tehdîd dikirin. Bakurî û kadroyên rojavayî ev rewşa nexweş di nav wan de bû. Ji berê de hebû. Ji salê notî de hebû. Axayê mezin, axayê sereke kadroyê bakurî bû, xulam û zilam û yanî şervanên normal jî kadroyên rojavayî bûn. Ev kadroyên rojavayî kêfa wan tê ku wê ji bakuriya xelas bibin û dibêjin yanî wê însiyatîf êdî êdî têkeve destê me ku piştî mana siktir bibin yanî ev ê bakuriyê ku wilo wilo dilê wan êşandine. Her yek ji wan hinek ji wan Hinek ji van kadroyên rojavayê sextekarê wekî Aldar, ez ê wî bi nav bikim, ketî nava rewşekî awarte. Pkk fesix bibe kî wî biparêze. Qendîl nemîne kî wî biparêze. Ew ê Aldar li hemberî Mazlûm Ebdî xwe bi çi xurt bike? Li hemberî Bahoz wê xwe bi çi xurt bike bi piştgiriya Cemîl Bayik ê eger Cemîl Bayik nemîne. Yenî ketin wê rewşa krîtîk û alarmê û aciz in. PKK fesix bibe nemîne ji kîsê wan diçe. Sulta wan, desthilatdariya wan, îqtîdara wan namîne. Dişkê wekî a Bakuriya dişkê hinek xulamên Bakuriya hane wekî Aldar û hinek din. Guneh in ez navê wan nabêjim. Ev jî ketine vê rewşa hanê. Bi rastî dilê min wan xweş bî. Yanî ez kêfa min wan hatî. Evan kesê hanê. Ku PKK biçe, Bakurî biçin û wilo tehzî bimînin. Heqwasa hevalê xwe kuştin ji bo ku xatirê Cemîl Bayik ji wan razî be, Murad Karayilan ji wan razî be, hevalê xwe kuştin, hevalê xwe. Hevalê xwe kuştin. Ev ê ku niha li Parîsê yî, ka belkî derê yî, Polat Can ev ê ji li Kobanê. Çûbû hevpeyvîn bi Murad Karayilan çêkiribû û Faîq Sofî ji kuştina, ji tasfiyekirinê, ji îşkenceya PKK'ê berî derxistibû. Ev yek mînakekê yanî. Niha dûr ketî û niza dîsa ji li def û zirna rêxistinê dixwe dixwaze xwe bide bike bide razîkirin. Xem nake yanî. Baş ku ji dûr wan ket. Baş yanî saeta wî xweş mala wî ava ku cesedî bijî na belkî wî ku wî tasfiye jî bikiribana. Lê hinek hene di nava kadroyên rojavayî nerehet in. Dibêjin yanî seneda wan pişta wan namîne yanî kesê ku piştgiriya wan bike namîne eger bakurî biçin kesek li çiyê namîne piştgiriya wan bike. Betlê film Bahoz Fehman Hisên kêfxweş e. Fehman Hisên ji biryara fesixkirina PKK kêfxweş e. Ji ber ku Fehman Hisên ew jî çawa Mezlûm Ebdê biryara çûna wî ya Qendîlê hatibû û Mezlûm neçû û Mezlûm kirin xayîn, Şahîn Çîlo bû xayîn li cem wan. Ev Fehman Hisên jî Betlê film hevalê Bahoz Doktor Bahoz Doktor ew jî kêfxweş e. Ew jî kêfxweş e. Ji vê biryara hanê ji ber ku çûna wî ya eskeriyê çûna wî ya Qendîlê ew biryara hanê iptal bû sekinî. Îja çi dike Bahozê min û we li derdora xwe hinek kadroyên Bakurî hiştî yenî û dixwaze wan iqna bike ku bimînin û geleceka wan û paşeroja wan li Rojavayê ji xwe li vê derê bin û di xêra Xwedê de ne û hinek ji wan bahoz di rêya têkiliya di rêya ewa de wan ser malbatên Dêrikê hesibandî. Hinek zarokên Dêrikê ê ku di nava PKK'ê de şehîd ketine, ê ku jiyana xwe ji dest dane û di li cem dewletê şehadeta wefatê nizam çi jê dibêjin yanî destnameya mirinê yan a insana. Her ku insan yek ji jiyanê diste jiyana xwe ji dest dide li belediyê diçin qeyda wî reş dikin yanî ku ev ya nihane li jiyanê bi seda malbatên Kurd bi taybet ê li Dêrikê hinek kes hene jarokê xwe zarokê xwe di nava PKK de ê ku di nava Qesedê de jiyana xwe ji dest dane lê nehatine mirandin li li cem dewletê. Ev Bahoz Erdalçî van kadroyên Bakurî wan wekî zarokê van malbatên han yanî cinsiye û niha cinsiya Sûrî bi wan re ye, nasname ji wan re derxistine, paspor ji wan re derxistine û Bakurî ne. Bahoz van tiştê han kiriye. Eynî wekî Ehmed Şere çawa ev van kesên biyanî cinsiya Sûrî da hemwelatiya Sûrî dayî, wetandaşiya Sûrî dayî wan. Fehman Hisên jî wetandaşiya Sûrî dayî Kurdê Bakur û li dora xwe wilo civandiyê wekî qenciya xwe wan kirî ji bo ku jêr bimînin yanî wî biparêzin. Bibin jêr bibin pişt Bahoz Erdal evan kesên han li cem malbatên gelek malbatên Dêrikê wekî zarokê malbatê Dêrikê qeyd kiriye, nasname ji wan derxistiye, pasport ji wan derxistiye. Eynî çîrokê Ehmed Şerh û Colanî ku nasname daye kesên biyanî. Berî demekî li gorî van enformasyonê hanê hepsiyên kadroyên Bakurî kadroyên Bakurî ê ku hatibûn girtin di hepsên PKK li Rojava, li Qesedê, li cem Qesedê, li cem PKK hepsê wanî taybet hebûn. Kadroyên Bakurî ê ku dest avêtî jina, ê ku diziyê kiriye, ê ku tiştên xerab kiriye, ê ku bi gumanbarî ku ajanê dewleta Tirk e hemû berdan. Niha di hepsê wan de kesek tune ne kadroyên rojavayî hene. Hepsên Xwelîseriya Demokratîk, hepsên Aldar Xelîl Bakurî têde nemane. Ev enformasyonê ji min re hatiye. Ez jî ji we re eşkere dikim. Kî din hundirê wan zindanê han dimane? Kadroyên rojavayî ne. Çi jî li gorî enformasyon tê yanî ji bir hatî gotin yanî kesê ku ji min enformasyon şandî ji nêzîkî meseleyê ji Rojava ji min van enformasyonê han şandiye ku gelê me hişyar be. Dizî çênebin. Pereyên Rojava bidizin, keçikên Rojava bidizin, birevînin, têkevin rewşekî xerab. Ez jî ji aliyê xwe van enformasyonê han dibêjim ji bo gelê me hişyar be, ji bo kadroyên me yên Rojavayê di nava Qesedê de, ê ku di nava PY'yê de piçekî li gorî wijdanê xwe tevbigerin. Li gorî kurdewariya xwe tevbigerin, li gorî rojavayiya xwe tevbigerin. Ev çend kêlîkê mayî, ev çend rojê mayî piçekî ji xewa derew û xapandinê a tevgera xapoçî şiyar bibin. Li vir ez têm dawiya vê axaftinê heta axaftinek din mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.